Îlham Ehmed Seroka Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê piştî destpêşxeriya Rêveberiya Xweser dibêje ku ji bo hikûmeta Sûriyê pêşkêş kiribû ji bo çareserkirina krîza wî welatî dibêje heta niha hikûmetê bersiva me nedaye û diyar dike ku tu hevdîtin di navbera wan û hikûmeta Sûriyê de çênebûne. Her wiha diyar kir ku hikûmeta Sûriyê heta niha Di xewna xwe ya berê de, li gor gotina wê, dixwaze rewş weke berê be. Seroka MSD'ê Îlham Ehmed di hevpeyvîneke xwe ya taybet de got, Hikûmeta Sûriyê bersiva destpêşxeriyên Kurdan nade. Piştî destpêşxeriya Rêveberiya Xweser tu hevdîtin bi hikûmetê re çênebûne. Got, Amerîka rê li ber diyaloga Rêveberiya Xweser û Şamê negirtiye. Dibêje em dixwazin pêwendiyên me bi aliyên opozisyonê re jî hebin. Îlham Ehmed di hevpeyvîna xwe de îtîlafa opozisyonê jî bi wê yekê sûcdar kir ku îtîlaf bi wan re nacive ji ber ku îtîlaf biryarên xwe ji Enqerê ji Tirkiyê distîne û tu biryar di destê îtîlafê de tune ye. Dibêje di demeke nêzik de wê konferansek ji bo opozisyona niştimanperwer were çêkirin. Dibe ku kongre yan li hundirî Sûriyê be yan jî li derveyî Sûriyê çêbibe. Îlham Ehmed got, Pêwendî û hemahengiya wan li gel Rûsya jî heye, pêwendiya wan li gel pkk û partiyên din ên Kurdistanî jî hene. Li navçeyên xwe dibêje ew biryara xwe bi xwe didin û ji kesekî biryarê nastînin. Seroka MSD'ê Îlham Ehmed got, Tirsa wan heye ku Tirkiye careke din êrişî navçeyên Rêveberiya Xweser bike. Li bajarê Dirbêsiyê di teqîna bombeyekê de welatiyekî bi navê Lewend Hesen Misto hate kuştin. Kesekî ji malbata wî ji Rûdawê re got, Îro serê sibê dema ku Lewend di odeya xwe de bûye, li mal bûye, bombeyek di destê wî de bûye, bombe di destê wî de teqiyaye û yekser hatiye kuştin. Heta niha nayê zanîn ka bombe di destê wî de teqiyaye yan jî bi xwe de teqandiye û bi wê bombeyê hatiye kuştin lê jêderên nêzîkî wî dibêjin, Ji Rûdawê re dibêjin, rewşa wî ya madî û malbatî gelekî xerab bû.